Bûka Çiyayê Zagrosê bajarê Îlamê. Li gorî dabeşkirina îdarî ya dewleta Îranê, ev bajar dikeve parêzgeha Îlamê û dibe navenda îdarî ya vê parêzgehê. Ji hêla bakurê rojava ve bi bajarokê Çwar, ji hêla başûrê rojava ve bi Mêhranê re, ji hêla başûr ve bi Melekşa re û ji hêla rojhilat ve bi bajarokê Bidire re hevsînor e. Li gorî serjimêriya sala 2016 hejmara niştecihên vî bajarî 224,590 kes e. Piraniya xelkê vî bajarî Kurd in û bi zaravayên Feylî, Kelhorî, Lorî û Lekî diaxivin. Li bajarê Îlamê misilmanên Sunne û Şîa, Yarsanî, Mîtraîzmî û Zerdeştî hene. Rûbera wê seh kîlometr çargoşe ye. Bajarê Îlamê piştî bajarên Kirmaşan, Urmiye û Sine dibe çaremîn bajarê herî mezin ê Rojhilatê Kurdistanê. Çavkaniyên dîrokî dibêjin ku navê bajarê Îlamê ji Alamto ango Alam hatiye wergirtin ku tê wateya çiya an jî welatê ku roj lê hil tê. Li bajarê Îlamê û derdora wê çendîn veşartgeh û jîngehên zinarî yên ku dîroka wan vedigere serdema Zerzînê û wek mîrateya hezar salan a nêçîrvanên serdema kevirî hatine dîtin û tomarkirin ku piraniya wan li deşta Halîlan, Tengava Qoçayî û Erxewanê ne. Ev berhem dîroka wan vedigerin serdema beriya kevirî û forma jiyana mirovan a destpêkê nîşan dide. Her wiha di encama hin lêkolînên ekolojî yên di navbera sala 1961 û 1962 an de li bajarê Îlamê gelek bermahiyên dîrokî hatine dîtin ku dîroka wan vedigere hezar sala heftem û ya şeşem beriya zayînê. Di serdema Mad û Haxamnişiyanan û piştî wê jî di serdema Sasaniyan de bajarê Îlamê beşek ji van împeratoriyan bû. Ev yek vedigere sedema girîngiya vî bajarî ji hêla erdnîgarî ve. Ji sedsala çaran heta sedsala şeşan a zayînê ev bajar beşek ji Iraqa Ecem bû. Ev bajar di şerê Îran û Iraqê de gelek ziyan dîtiye. Piştî pênc salan ji hatina Riza Şah li ser desthilata Îranê, artêşa parêzgarê wê demê yê Îlamê anku Xulam Riza Xanê Feylî ku waliyê dawî yê Îranê bû, têk bir û walî reviya Iraqê û li bajarê Necefê bi cih bû. Dema ku jiyana xwe ji dest da, li goristana Necefê hat binaxkirin. Bi fermana rejîma Be'sê ya Iraqê, ji bo pêkanîna siyaseta erebkirina Feyliyan, gora wî û ya hin Kurdên din ên ku bi Kurdî li ser wan hatibû nivîsandin, hatin rakirin. Di sala 1937 de, piştî desthilatdariya Riza Şahê Pehlewî, Îlam bû bi ser parêzgeha Kirmaşanê û piştre di sala 1964 de ji Kirmaşanê veqetiya û bû parêzgeha Îlamê. Îlam ji bajarên herî xweş û balkêş ê parêzgeha Îlamê ye ku bi seyrangehên daristanî, avahî û bermahiyên dîrokî navdar e. Ev yek bûye sedema geşedana geştyariyê li vî bajarî ku salane bi hezaran geştyar berê xwe didin bajarê Îlamê. Ji bilî seyrangeh û xwezaya balkêş a derdora bajarê Îlamê, gelek keleh û bermahiyên dîrokî jî li vî bajarî hene, weke Keleha Walî, Qesra Felahettî her wiha mozexaneya bajarê Îlamê ya ku girîngtirîn amûrên ekolojîk tê de cih digirin û dîroka wan vedigere beriya hezarên salan. Çiyayê Qelaqêran sembola bajarê Îlamê ye. Ev çiyayê kevnar ku sê kîlometre dûrî bajarê Îlamê ye, ji bo xelkê wê xwedî nirx û girîngiyeke mezin e. Qela tê wateya kelehê, bermahiyên keleheke ku li serê vî çiyayî hatiye çêkirin, bûye sedema binavkirina vî çiyayî bi vî navî. Tengava Raziyane 50 kîlometre dûrî bajarê Îlamê ye. Ev tengava balkêş di nava deşteke kesk de ye û çemek tê re derbas dibe û di bihar û havînê de ji ber av û hewaya wê ya xweş bûye cihê herî navdar yê geştyariyê. Ev bajar cihê ji dayikbûna gelek helbestvan, nivîskar, werzîşvan, lîstikvan û hunermendên navdar weke Newîd Mihemedzade û Elî Şadman ji lîstikvanên navdar ên Îranê ne. Her wiha nivîskar Behroz Bûçanî jî ji xelkê vî bajarî ye. Bajarê Îlamê bi samanên binerd dewlemend e, weke petrol ku 4% ji petrola Îranê pêk tîne û 15% ji gaza Îranê pêk tîne. Her wiha parzûngeheke gazê, petrokîmya û yek ji mezintirîn kargehên çemento li ser asta Îranê li vî bajarî heye. Piraniya şêniyên bajêr bi karê çandinî û sewalkariyê re mijûl dibin. Her wiha bajarê Îlamê bi hingivê çiyayî navdar e. Wek piraniya bajarên Rojhilatê Kurdistanê, ev bajar jî bi berhemên destan navdar e, weke xalîçeyên destçêkirî, cil û bergên kurdî û gelek berhemên din. Ji ber helkeftina bajarê Îlamê li ser sînorê Iraqê bûye sedema ku karê bazirganiya sînorî li vî bajarî pêş bikeve. Tevî hemû siyasetên ku desthilatdarên Îranê li ser xelkê Îlamê bi rê ve birine ji bo tunekirina nasname û dîroka wan, lê belê xelkê Îlamê heta roja me ya îro jî çand, ziman û dîroka xwe parastine. Her wiha ji bo azadiya xwe her di nava raperîn û serhildanan de beşdar bûne û di riya azadiyê de canê xwe feda kirine.